Abdullah Ocalan bang li PKK kir çekan deyne û xwe hilweşîne. Her wiha xwest guh bidin wî, got ew berpirsyariya dîrokî ya wê bangê dixe stûyê xwe. Li Kurdistanê xelk li meydanan kom bûn, temaşevanê nêşa. Li benda saet 5 bûn. Banga dîrokî ya serokê PKK Abdullah Ocalan hebû. Şanda İmralî li ser maseyekê rûniştibû. Peyama Ocalan li ber destê wan bû. Hevdîtina wan ya îro li İmralî 4 saetan dirêj kiribû. Wêneyê herî nû yê Ocalan hate ser ekranê. Porê wî êdî spî bûbû. Cakêtekî nîlî lacîvert gumlegekî şerabî li xwe kiribû. Por weşiya bû. Êdî temene bêguman Ocalan bi salan di zindanê de maye û di 1948 de jî ji dayik bûye. Banga wî bêguman dîrokî bû. Di wêneyê de hûn ê bibînin, hûn dibînin li pişt min li ser vê ekrana Rûdawê banga wî di destê xwe de, di destê wî de bang girtiye û hûn ê pişt re destnivîsa Ocalan jî bibînin ku 25 meha Şubat yanî vê mehê 2025 nivîsandiye. Dema ku wêne hate ser ekranê xelkê kêfxweşiya xwe anî ziman. Bang bi zilxitan, deng bi zilxitan ket û slogana bijî Serok Apo jî bilind bû. Ev slogana klasîk ya endam û alîgirên PKK ye. Siyasetmedarê Kurd Ahmet Türk destmalek ji berîka xwe derxist, çavên xwe ji hêstiran paqij kir. Xemgîn bû bi rastî. Dest bi xwendina peyama Ocalan kir. Ahmet Türk peyama Abdullah Ocalan bi Kurdî xwend. Kurdiyeke baş bû lê got temenê min zêde bûye û çavên min jî baş nabînin. Eger min kêmasî kir li min biborînin. Lê ji min bipirsin Ahmet Türk ew peyam bi Kurdiyeke gelekî ciwan xwend. Ocalan di peyama xwe de çi dibêje? Bang li PKK dike ji bo ku tevlî civakê bibe. Dibêje kongreya xwe saz bikin, çekan deynin û bila PKK êdî xwe hilweşîne. Ji PKK xwest guh bide vê banga wî. Binêrin Ahmet Türk çawa peyama Ocalan ya aştiyê dixwîne. Banga aştî û civaka demokratîk. PKK di sedsalan bîstan de di sedsala herî tund û dîrokî de ava bû. Zemîna ku PKK tê de hat afirandin, zemîna du şerên cîhanê, zemîna du şerên cîhanê reya sosyalîzm û dema şer li ser cîhanê de bû. Di vê zemînê de înkarkirina rastiya Kurdan, qedexekirina azadiyan, bi taybetî jî qedexekirina azadiya ramanê li dar bû. Di vê wa teorî, bername, stratejî û taktîkên bandora rastiya pergala reya sosyalîst da sedsalê di ser ve ava bû û çêbûyî. Di sedsalan 1990 de ji ber sedemê navxweyî hilweşina reya sosyalîzmê şikestina înkara nasnameya û welat û pêşgirtiyan azadiya ramanê bû sedem ku wateya xwe biguherînin û xwe yê dubare bikin. Ber vê yekî ew jî wekî yên din hatî dawiya jiyanê xwe pêwîst e bi fesekirin wê heyî xwe feseh bikin. Têkiliyên Kurdan û Tirkan di dîroka zêdetirî 1000 salan de Tirkan û Kurdan ji bo hebûn û bi domînên jî li dijî hêzên hegemonîk li ser piyan bimînin her tim pêwîstî dîtinin ku bi dilbarî û nava tifaqeyekê de bimînin. 200 salên dawiyên modernîteya kapîtalîst şikandina wê tifaqê ye û xwe kiriye armanc. Hêzêkin bandor li wan bûye legal bingehê xwe yên çînî xizmeta wê yekî esas girtine. Ew pêvajo. Şoreviyên yekrengî û komarê leztir bibe. Erka serekê ew ê ku ji têkiliyê dîrokiya îro şikestiyî bi ruhê biratî û yekîtiya tevî em baweriyên bi ji pêşguh nekin û ji nû ve bi rêxistin bikin. Pêwestiya civaka demokratîk şeneger e. Pkk di dîroka komarê de tevgera serhildandin û şîdetê ya herî dirêj û berfireh e. Li ber ku riya siyaseta demokratîk girtîbû, pkk bihêz bû û bi destek stend. Netew, dewletên cuda, federasyon, Xweseriya îdarî û çareseriyên kulturîst ku encama pêwîst a netewa perfexistina tundîn nikarin ji sosyalîja civakê dîrokî re bibin bersîv. Rêzgirtina nasnameyan, azadiya ramana, Rêxistinbûna demokratîk, avakirina civak û aborî û siyasî hemû pêkhatiyên tenê hebûn jî civak û qada siyasî ya demokratîk mimkin e. Sedsala duyemîn a Komarê tenê dema ku bi demokrasiya were tacîdarkirin, dikare bibe xwedî yekîtî û berdevmiyarek mayînde. Ji demokrasiyê pêk û tu riyek lêgerîna pergalan û bêkenîna wan tune ye û ne mimkun e. Lihevkirina demokratîk rêbeza bingehayê ne. Divê zimanê serdema aşitî û civaka demokratîk jî gorî vê rastiyê bi pêşxistin bibe. Banka ku Berêz Dewlet Bahçelî kir, îradeya ku Berêz Serokomar nîşan da û nêzîkatiya erîniyên partiyên din jî ew jî pêvajo ava kir, ez jî di vê pêvajoyê de banga çekdanînê dikim û ez birpirsariya dîrokê ya banga hilgirtinê ser xwe dikim. Yanî vêya ez kanim hepkî vekim. Bunun soru ez vê tiştî distînim ser xwe. Çawa ku civak û partiyê hemdem ku hebûna wê bi darê zorê nehatî bi dawîkirin, hûn jî dilbarî kongreya xwe bicivînin û biryarê xwe bistînin. Divê hemû kom çekê xwe deynin û pkk xwe fesih bikin. Ez silavê xwe ji hemû kesan re dişînim, bi baweriya jiyana hevpar dikim û guh bidin banga min. Berêz Abdullah Öcalan.